Kurdistana ku bi deng û rengê pakrewanên xwe tê xemilandin, dergûşa çendî leheng û çelengan e ku wesifkirin têr nake. Ew pakrewan bûn ku careke din welatê xwe zindî kirin û bi berxwedana xwe welatê xwe bi rûmetê xemilandin. Hevrê Aljîn jî yek ji wan jinên leheng e ku di Şoreşa Rojava de bi pêşengtî, hevrêtî û fedakariya xwe têkoşînê mezin dike. Hevrê Aljîn Gîvara di sala 1997 an li bajarê Efrînê ji dayik dibe û di malbateke welatparêz de mezin dibe. Ew çavên ku xweşikiya welatê xwe dibîne û tê de mezin dibe, bi kelecaneke mezin xwe fedayê nirxên welat dike. Hevrê Aljîn di temenê xwe yê ciwan de rastiya dijminê welatê xwe dibîne û dizane ku tenê bi têkoşîna azadiya ve wê bikaribe welatê xwe rizgar bike. Bi vê zanebûnê di sala 2012 de biryara tevlîbûna nava refên YPJ'ê dide û cihê xwe di çeperên şoreşê de digire. Welatê ku di oxira wê de bi hezaran canên ciwan xwe feda kiribûn, ji bo rûmeta gelekî resen bi pakrewanên xwe yê qehreman nav û deng dibû, li ser her bihosta xwe hilma jiyanê wetedar dikir, bi têkoşîn û berxwedana hevrê Aljîn careke din serfiraz dibû. Hevrê Aljîn li Şehbayê bi fedakariyeke mezin û. û têkoşîneke xurt li beramberî dijmin şer dike û di sala 2016 de bi lehengî tevlî nava karwanên nemiran dibe. Di Şehbayê de dibe pakrewana jin a yekem û remza berxwedan û serkeftinê. Bi berxwedana hevrêyên wê têkoşîna azadiyê didome û xeta berxwedanê mezin û bihêz dibe.